Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabeyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişkbirayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Tewba ayeta sed, ayeta sedî. Ka bê li vê dirê Rebbê me çi ji me re dibêje, çi agahiya, çi emr û fermana li me dike, em guhê xwe bidinê de ku înşallah em ji xwe re ders û îbretê jê bigirin, em îstîfadê jê bibînin. Bismillahirrahmanirrahîm. Dibê wessabîqûnel-ewwelûne Awanê ku dane pêş ê ewil. Pêşîvanê ewilê minel muhacirîne wel ensarî, ewanê pêşî ê ewil ji muhacira û ji ensara. Ewil yê ku îman anîbûn, ma ne muhacir û ensarî bûn. Ewanê ewil Ê pêşîvanê muhacir û ensarî ye. Muhacir ew mislimanê ku ji Mekkê hîcretî Medînê kiribûn û ensarî jî ew mislimanê ku li Medînê alîkariya mislimana û muhacira û pêxember kirin. Avanê Herba Bedrê ew jî pêşîvanê ewilê ji muhacir û ensariyan e. Tevvekê sehabiya pêşiya me îmananîna li pêşiya hemû kesî sehabiyan Sehabiyên muhacir û sehabiyên ensarî evana pêşiyên ewilê ku dane pêş îmananî bûn û evanê dî jî li pey wan in. Evan kesa pêşîvanê ewilê muhacir û ensar a. Wellezîne tebeûhum Û ewanê ku dane pey riya muhacir û ensara heta qiyametê ku li pey şopa wa bê, bî îhsanin ku bi qencî û başî dabine pey şopa wan di emel de. Yanî emelê wan, kirinê wan, rabûn û rûniştinê wan, heyat û jiyana wan weka muhacir û ensara bê, weke sahabiya bê. Ha avanê wilo, Radiyallahu anhum, Allah Teala ji wan razî ye, Allah Teala ji wan qayîl e bi sebeb vî taet û îbadetê wan. Wa radû anhu û ew jî ji Allah Teala razî ne, yanî ji sewaba wî, wê sewab û mukafata ku Allah Teala didê wana, Ew jî bi wê razî ne. Naxwe Allah Teala ji kê razî ye? Me nizanîbû. Ava di vê ayetê de ji me re got. Evan muhacir û ensariyê pêşîvanê ewil ê ku ewil îman anîn bi pêxember sehabiyê muhacir û ensar û heta qiyametê kesê ku li pey şopa wan bê bi qencî di riya başiyê de li pey wan bê, a Allah Teala ji wan razî ye, ji wan qayîl e. Naxwe ê ku ne muhacir û ensar bê û yê ku ne li pey şopa muhacir û ensariya bê, yanî ne li pey riya sehabiyên Muhammed aleyhissalatu vesselam bê, Allah Teala jê ne razî ye. Allah Teala ji van razî ye. Ê ku li pey riya pêxember bin, li pey riya sehabiya bin. Û çi dî? Ve a'adde lehum û Allah Teala ji wan re amade û hazir kiriye cennatin gelek bax û bexçe, gelek cennetê ku tecrî diherikin tehteha di binê wan re El-enharu ku çem û robar diherikin. Çemê avê, Çemê Eraqê, Çemê Şîr, Çemê Hingivî û hê ku em nizanin. Eraq ne weke vê Eraqa dinyayê ku aqilê însanî serê wî bibe wî nexweş bêxê, wî bêhiş bike, bêaqil bike. Eraqa cenetê ne weke Eraqa dinyayê nexweşî û pîsî û genî û çepelî û sinetê şeytan e. Û xalidîne fîha û wê heta hetayê di wan bax û bexça de bin. Ebeden, ebedî. Aha zalikel fewzul azîm. Aha eva xilasiya mezin, kar û qezenca mezin, serfiraziya mezin. Naxwe heger em bixwazin xilasiya mezin, qezenca mezin, serfiraziya mezin, xilasiya mezin bi dest bêxin, divê ku em li pey şopa muhacir û ensariya bin. Ê muhacir û ensariya çawa bûn? Di riya Allah Teala de cîhad dikirin. Tişta ku Îslamê gotî, Quran û Pêxember gotî jê re îtaatkar bûn. Digotin semî'na wa ata'na. Digot me bihîst, ya Rebî gotina te, ya Resûlullah me gotina te bihîst, wa ata'na û me jê re îtaat kir. Ne dilmêjê tenê de em ê weke wa bin. Hema sahabiyan mêj kiriye em jî em ên mêj dikin, temam em jî bûne ser şopa wan? Na. Ma hema sahabiyan mêj tenê dikir. Hewce dikir canê xwe, malê xwe di riya Allah Teala de fida dikirin. Hewce dikir zarokê xwe yê 15 16 salî dibirine cîhadê. Zarokekî sahabî 15 salî bû, 15 jî timam nekiribû, dixwest were herbê, Pêxemberê me got, Tu piçûk î, tu zarok î, mere ne wa. Bavê wî çû ba pêxember got, Ya Resûlê Xwedê got, bila were got, kurê min zehf zanî nîşanê yekî nîşanvan e, tîr û kevan e, zehf zanê bavê jî. Pêxember wî divegerênê dibê tu zarok î dibê vegere, bi me re ne wa herbê. Bavê wî ew jî di cephe de ye, ew jî tê cîhadê û dibê bila kurê min jî were. Dibê ya Resûlallah, dibê kurê min yekî nîşancî ye, zanê tîr û kevana bavê jî. Kurê xwe jî bi xwe re dibê herbê. De heydê, em kurê xwe, zaroka xwe em narakine li mêja sibehê, di hundirû de ava germ heye. Hundirû germ e, tuwalet di hundirû de ye, av di hundirû de ye, kar mêja sibehê pênc deqa rabe li mêj bike kurê min keça min 15 16 salî ye, dê û bav dil nahêlin wî zarokê ji xew şiyar bike. Keça xwe ya 15 salî kiras lê nake, destmalê nade serê wê wê nanixumênê. Dibe hê zarok e. Sehabiyan zarokê xwe yê 14 15 salî dibirine herbê. Zarokê sehabiyan ser herbê digiriyan digot em ji em êne bi we re êne cîhadê. Lê eynî zaroka şeş heft salî di va rojê zistanî de serma bê, berf bê, baran bê, teyrok bê, Saet li şeşê sibehê mêja sibehê dirakê dibê heydê here mektebê. Zaroka şeş heft salî. Lê di malê de keça xwe kurê xwe yê 15 16 salî narakê li mêja sibehê. Ka êdî li pey çûna riya sehabiya. Wa mimmen hewlekum û hinek ji wanê derdorê we ê derdora Medînê. Ey ehlê Medînê! Hinek ji vanê derdorê we ye mînel a'rabî ji van koçera, munafîqûne. Hinek munafiq in, dirûn in. Yanî bi devê xwe dibe misliman lê di nava xwe de kafir in. Weke qebîla Eslemiya, qebîla Eşci'iya, qebîla Xeffariya hineke munafiq hene. Ve min ehlil medînetî û ji ehlê Medînê jî hineke munafiq hene. Meredû alen nîfaqî berdewam dikin li ser munafiqtiya xwe. La ta'lemuhum Ya Muhammed tu wan nas nakî, tu bi wan nizanî. Nehnu ne'lemuhum, em bi wan dizanin. Ha vanê wilo, a van munafiqê derdora Medînê û van munafiqê di nava Medînê de, senu'ezzibuhum merreteynî. Em ê du cara wan bidine ezabdan di pêş de di istiqbal de. Ji xwe carekê li vê dinyayê ew ê munafiqtiya we werê deşîfrekirin, ew ê wene hetikandin û rezîl û riswakirin û yê wene kuştin û di dinyayê de ezabê qebrê jî we bînin. Ev ezabek û summa peyre yureddûne ew ê wene vegerandin di axiretê de îla ezabin azîmin ba li ezabekî mezin ve. Naxwe van munafiqan di dinyayê de jî û li axiretê jî ew ê ezabê xwe bibînin. Allah Teala dibê em ê du cara wan bidine ezabdan. Ezabê mezin got çi ya? Got agirê cehenemê ya. Wa axerûna û hinek munafiqê din jî hene i'tarafû bi zunûbihim. Na ev ne munafiq in îdî behsa munafiqa çû. Wa axerûna û hineke dinê jî hene qewmekî din i'tarafû bi zunûbihim. Gunehê xwe, xetaya xwe, sûcê xwe îqrar kirin veya ku li paş man bi were nehatine herbê, xelatû emelen salîhen û emelekî salih jî tevlî vê xeletiyê kiribûn yanî emelne salihê wa qencîne wa jî emelne wa yê salih jî hene ku beriya hingî cîhad kiribûn wa axere seyîen û hinekî dî jî emelê wa yê neqenc jî heye ku li paş mayîn hinek sehabî neçibûne herba Tebûkê qencîne wa berê hebû. Û neqencî kewa jî hebû ku ev dawî ku neçûbûn. Ha avanê wilo jî ev sê kes Asallahu Asallahu muheqeq Allah Teala en yetûbe aleyhim wê Allah Teala toba wan qebûl bike. Innallaha gafûrû rehîm lewra muheqeq Allah Teala î gafûr û rehîm e. Gafûr e û rehîm e. Ev Ayet di derheqê hinek kesa de ku neçûbûne herbê û xetayê xwe gotin, sûcê xwe îqrar kirin û hatin xwe bi stûnê mizgeftê ve girê dan Û son xwarin ku ne pêxember me vekê em xwe navekin. Em ê wilo girêdayî bin. Rabû îdî piştî ev ayet nazil bû vê ayetê behsa efwa wa û toba wa kir, pêxemberê me hat werîsê wan vekir. Yanî poşman bûn. Xetake kirin li xeletiya xwe poşman bûn. Allah Teala got qismekî din hebû gunehê xwe îqrar kirin, emelekî salih kiribûn û neqencîka wa jî hebû vêya got paş ma ket paş mabûn. Allah Teala muheqiqê wa jî toba wan qebûl bike lewra Allah Teala yê Xefûr û Rehîm e. Ya Muhammed! Xuz min emwalihim Bigire ji malê wan sedeqeten sedeqeyekê bigire tutehhiruhum ku wan tahir û paqij bike we tuzekkihim û wan pak û paqij bike ji gunhê wan a. Rabû li ser vê yekê dî Pêxember aleyhîselatu weselam çû hinek ji malê wan silûsa malê wan stand û kire sedeqe bela kir. We sallî aleyhim û li ser wan ji wan re dua bike. Inne salateke sekenun lehum ya Muhammed muheqeq duayê te ji wan re dibine rehm. Bi sebeb duayê te ez ê rehmê li wan bikim. Sekenun lehum. Wê qelbê wan aram, xweş bibe. Berê zehf êşiyan yanî xetake kirin bi wê xetaya xwe zehf rehesiz bûn. Zehf êşiyan. Çima em neçûne herbê? Çima me xetake halo kir? Û berê jî qencîna wan hebûn tevlî vê neqenciya wan vê dawiyê. Piştî duayê pêxember re wê Allah Teala rehmê li wan bike û dilê wan jî wê îdî xweş bibe. Naxwe em jî carna xetane me çêbûn, em jî poşman bibin, tewbe bikin, înşallah wê Allah Teala tewba me qebûl bike û rehmê li me bike. Wallahu semî'un elîmun. Allah Teala hemû tiştî dibihîze û bi hemû tiştî dizane. Evan kesa elem ye'lemû ma qey nizanin kî ku ennallaha huwe yeqbelu tewbeta. Ma qey nizanin ku Allah Teala tewba qebûl dike an îbadihî ji ebdê xwe. Yanî ebdê wî tewbe bikin Allah Teala tewba wan qebûl dike. Ve ye'xuzu sedeqatî û Allah Teala sedeqat digire yanî qebûl dike. Ma qey vê nizanin? Ve ennallaha huwe tewwabur rehîm û muheqeq Allah Teala tewwab e, zehf tewbê ebdê xwe qebûl dike û er-rehîm û ji wa re bi rehm e, rehmê li wa dike. Ma qey nizanin? Belê zanin. Yanî tewbe bikin. Ey vanê ku we xetake kiribû û li gunhê xwe we îqrar hatin, hûn muqir hatin, tewbe bikin. Ez ê tewba we qebûl bikim. Û we qul lehum, we qul û tu bibêje ya Muhammed ji wan re. I'melû de bikin. Hûn çi dixwazin bikin, feseyerallahu amelekum. Allah Teala wê emelê we bibîne, we resûluhu û resûlê wî jî wê emelê we bibîne, wel mu'mînûne û mu'min jî wê bibînin. Gelî însanan, bikin. Hûn çi dixwazin bikin. Wê Allah û Resûlê wî û mu'min wê emelê we bibînin. We setureddûne hûn ê pêş de, istiqbal de hûn ê wele vegerandin, yanî bi saxbûna piştî mirinê, îlâ âlimil xeybî, bal û yê ku bi xeybê dizanê, we şehadetî, tişta li ber çav û ne li ber çav dizanê, xeyb tiştê ne li ber çav, şehadet tiştê li ber çav, Allah Teala dizanê hûn ê êne ber destê wî. Û feyunebbîukum wê ji we re bêjê, bîma kuntum te'melûn bi wî emelê ku we dikir. We çi kiribê wê Allah Teala cezayê we bidê we. Ev qismek Ji vanê ku li paş mabûn hatin sûcê xwe îqrar kirin, Allah Teala toba wan qebûl kir. Lê hinek man, sê heb mane. Wa axerûne û hineke dinê murcewne. Toba wan hatiye texîrkirin li emrillahî. Ji bo emrê Allah Teala ka wê Allah Teala derheqê wan de çi emir bike. Toba wan hatiye texîrkirin. Îmma yu'ezîbuhum yan wê Allah Teala ezab bidê wan yanî bê toba yê wan mirênê. We îmma yetûbu aleyhim yan jî wê Allah Teala toba wan qebûl bike. Wallahu alîmun hekîm. Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Bi mexlûqê xwe zanê û hekîm in, di sinetê xwe de çi bike ê xwedî hikmet a. Di derheqê va her sê kesa de jî çi bike Allah Teala bi hikmet a. Ew sê heb pey re hatin, yek jê Merarê kurê Rebî, Ke'bê kurê Malik û Hîlalê kurê Umeyya. Ewana jî ji sistayî neçibûne herbê, ne ji munafiqtî neçibûn. Yanî ha wilo yanî ji keyfî wilo li keyfa xwe mêzênin ji wê neçibûn û nehatin uzrê xwe nexwestin. Weke wayê dinê ne got wela ya Resûlê Xwedê uzrê me heye. Eşkere got ya Resûlê Xwedê got wela ti mazereta me nebû em ji sistayî em ji xwe nehatin. Êdî Evan her sê kesa heta pêncih rojî em îşê we hate sekinandin heta pêncih şevî. Û pêxemberê me emir kir got bila kes ware neştexilê û di 40 rojê derbas bû deh roj ma di wî deh rojî de jî got bila xwe ji pîrekê xwe jî dûr bikin û êdî evana dinya li wa teng bû û tobe kirin poşman bûn Allah Teala di dawiyê de toba wan jî qebûl kir. Em jî ji vê nake îbret bisênin ku înşallah em jî em tobe bikin xeletiyê me kêmayiyê me hebin û hene jî wê Allah Teala efû bike. Yanî qencê gunehkara. Ew ê ku tewbe bikin. Qencê sûcdara ew ê ku tewbe bikin. Em ne melaîket in ku em guneha nekin. Em ne pêxember in em masûm in ku em guneha nekin. Em ê guneha bikin. Lê belê em di gunehê xwe de îsrarê nekin. Dema ku me xetake kir em fêhm bikin ku vayê me xeletîke kiriya, em li xeletiya xwe xetaya xwe poşman bibin, Allah Teala vê ji me dixwaze. Allah Teala nabêj binî guneha nekin. Melaîket guneha nakin. Lê belê dibê ku we guneh kir poşman bibin, bê wela min xetake kir li bar Allah Teala, Rebbekî min î Tewwab û Xefûr û Rehîm heye, ez ê tobe bikim ê Allah Teala efû bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ku hûn guneha nekin, yanî hûn wilqasî wina qenc bûne ku hûn gunehî dî ji we peyde nabe. Dibê wê Allah Teala qewmekî dî bênê ku êdî guneha bikin gava guneh kirin Efwê, îstixfarê xwe ji Allah Teala, efwa xwe ji Allah Teala bixwazin tobe bikin, Allah Teala ji deqena wan efw bike. Ê nabekî Allah Teala Xefûr a, Tewwab a. Ê bê ku hinek gunehkar hebin tobe bikin, deqena ew nabê Allah Teala ê Xefûr û Tewwab û tecelî bike. Yanî êdî ne ku mana wê ev e naxwe bi qestî guneha bike û bê ez ê tobe kim. Şertekî tobê ew e ku dibê ez nakim. Kirin di dilê te de bila nebe, ne ku êdî guneh ji te peyde bû, tobe bike. Naxwe yanî weke yekî bê te ji xwe sabûn heye, ez naxwazê cilê xwe bi qestî lewitênim. Kuro çima tu dilewitênî? Ne li malê av heye, sabûn heye ez ê ez ê bişo. Ê ma ku êdî sabûna te hebe, av hebe, ma êdî heme tê cilê xwe bi qestî lewitênî? Tê xwe bikê nav qirêj û gemanê de. Ereba xwe bi qestî nexweş dişixulîne ariza lê dixê kuro çima li dikê ya dibê hostakî min sanayî heye gotiye çiqa ereba te xira bû were ez ê belaş çêkim. Ê ma êdî got hosta belaş çêkî dî tê hero tê bi qestîka ereba xwe li bin guhê dîwara bidê û tê xira kê û tê ariza lê çêkê. Yaw heta ji te were guhdarê xwe ba nehêla ereba arize bidê cilê xwe nelewtêne ê de got careka Erebe arize da û kê mayî ke çêbû cilê tilewtî kerem ke ser çava av heye sabûn heye bişo. Guneha neka bê ez nakim ê de careke ku peyde bû jî tobe bike wê Allah Teala efû bike. Fêmû? Waxiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.